Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbatê wî hêja û heval û hogirên wî ku di rêya Xuda de cîhat û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja dawiyê. Gelî temaşevana Gelî temaşevanên hêja, gelî xweşik û birayên hêja, Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Hûn tev de bi xêr hatin ser çavar hatin. Ehlen ve sehlen. Bila xêra we be vê weşana zindî bi hevalê xwe re parve bikin, ji hevalê xwe re bişênin. Em li ser Facebookê jî weşana zindî çêdikin niha û li ser TikTokê jî em vê weşana zindî em çêdikin gelî temaşevana. Gelî temaşevane kal pirsê we mêzênim. Ewil vanê TikTokê çend heb pirsê we hene el wa mêzênim. Aleyküm selam ser çavar hatin. Belê ser çava hevalê Hekîm ji Selaxê ser çava re ehlen we sehlen aleykum selam Xwedê ji we razî bê. Aleyküm selam. Rahmetullahi berekat ser çava re. Aleyküm selam te de ser çava re hatin. Gelî temaşevana Wanê TikTokê wilo car carna bi xêra xwe wilo teliya xwe li ekrana telefona xwe bidin. Ji ber ku ev weşana ma zindî tê kevê keşfetê de. Bila xêra we bê ji Almanyayê ser çava aleykum selam ehlen ve sehlen. Ji Batmanê ser çava aleykum selam. Ka em li Facebookê dî hinekî mêzên. Aleykum selam ser çavar hevalê Osman, hevalê Bayram, ser çavara hevalê Necîb, aleykum selam. Ya hevalê Furqan Faruk nan hevalê Faruk dibê merheba ser çavan û wesanin ma çima xutbe roja înê ya Rabbê alemê wilo gotiye. Rabbê alemê di Quranê de suretek heye bê suretê Cuma bê we îza nudiye lissalati min yewmil cumuati fes'ew ila zikrillahî. Wexta ku roja înê ji bo li mêjê bang hate kirin baz din bal zikrê Xwedê ve. Belê. Roja înê xwe teala wilo çêkiriye. Ya mezina evî hevalekî yani tiştekî kelevajî fehş tu dibêjî. Ya însanê ku zinayê bike evî însanî divê ku tewbe bike. Ji xwe ku dewleta îslamê hebe evan zilam û pîrekê ku zina kirina Wê wa ceza bike. Heger ne zewcandî bê û çi bê zinayê bike 100 dar wê lê keve. Heger zewcandî bê warê zinayê bike heqê wî kuştin e. Got çar şahid jî wa di ser zinayê de bibînin heqê wê zilamê wê pîrekê got zewcandî bin heqê wa kuştin e. Rêmo gelî temaşevanan. Erê erê. Belê ezabê qebrê heye hevalê Osman. Aleyküm selam ser çavana. Belê kerem kin pirsê we hebin bipirsin. Çundina Nevrozê. Ya ma çawa ye? Ne Nevroz, evan eydê Xeyrî îslamî tê her dewletinin hinek eydê wa hene. Dibê ku em va eyda pîroz nekin. Ji xeynî ji mislimanan re ji eyda qurbanê û ji eyda remezanê pê ve eyd nîne. Fêmû. Ne Newroz tenê. Avan eydê wekî dinê te dît her dewletekê dewleta em ê ji wan ame tê de ne ew jî eydine wan hene. Eyda ku înqîlab li îslamê kirine roja ku înqîlab dewrim li îslamê kirine û qanûnê Ewropayê layîqliq û demokrasî anîne wa roja ji xwe re dikine eyd. Em van eyda qebûl nakin. Ya di wê rojê de înqîlab û dewrim li îslamê hatiye kirin. Em rabin wê rojê pîroz bikin zehf gunehekî mezin e heta însan ji dîn jî derdixê. Doğum gunî jî mo nekî. Urf û adetekî kafira hatiye nav me. Bîtcoîn jî heram e û zewaca bi dizî jî bi kêr nayê. Belê. Hevalê Fexreddîn bê mamo çawa cenabetiya xwe ser xwe dihilênê tê niyeta xwe bêne ez bi niyet min cenabetiyê ser xwe rakim. Û tê avê bi xwe de bike temam. Ya halê hazir ti partî, cemaet, orgut, dewlet ne îslamî ne. Di îslamê de tiştê ku li hesabê wa tên dibêjin, yê ku li hesabê wa nayê nabêjin. Ti partiyek, ti cemaetek, ti orgutek û ti dewletek. Her çiqa bê em îslamê dibêjin jî derewa dikin. Îslameke li gorî xwe dibêjin. Tiştan ku werê hesabê wa wê bêjin tiştan ku nayê hesabê wa ne. Hemû partî jî, hemû cemaet jî, hemû orgut, hemû dewlet. Erê ev dewletê Rojhilata Navîn. Belê bi xêra xwe parve bikin vê weşana zindî. Ey temaşevan ez geh li Facebookê dimêzênim geh li TikTokê dimêzênim li qusûrê nemêzên. Belê. Du eydê Mislimana hene, eyda Qurbanê û eyda Remezanê. Divê keçika min ji xew radibê, ditirsê û digirî. Ma duakek ji bo wê heye. Xwedê Teala şîfayê selametiyê jê re bişênê. Nexêr ez riha xwe boyax nakim ya. Çima ez ê riha xwe boyax kim he? Niha li ber reşê ya. Ji bo ku li ber reşê wilo xuya dikî hûn dibê xêr. Nexêr ava hûn ê dibînin ez jî spî ma. Ez kal û pîr bûme he. Hûn nabînin. Ez ha li telefonê dênime erdê. Îdî telefona min jî kamera wê ne baş e, reş dike hûn dibê qey we boyax lê daye. Nexêr ya boyaxa reş ji zilama re heram e he. Fêmû? Ez ê spî bûm. Dibe yekî ne Misliman qedeha avê pê bixwarê ma em jî karin bi wê qedeha wî avê bixwin. Ma karê bixwî çima tu nikarî bixwî? Gava. Araq ew ne bexwar bê, devê wî ney necis û pîs bê, tu karê bixwê. Lê wellehî xwe mirêsê min naçê de. Elhamdülillah. Hevalê Murat. Erê rast e. Li gorî Îslamê divê ku dawetê me çawa bin? Ya divê ku daweta de zilam û pîrek nav hev de nereqisin. Pîrek dertê kilîliya dibêjin di wê dawetê de, di wê duyîn saloniyê de wî dî diçine ber we mîkrofona wî dî kilîliyên in. Zaf tiştekî guneh e heram e. Ji sehabiyan re çima dibê hezret? Ya mana hezret Yanî qedr û qîmetekî dî de yanî hazir e yanî weke em hurmetekê, saygiyekê, rêzekê, îhtîramekê jê re digirin. A mane wê ev e ha. Ya camî mala Allah Teala ye. Ve çawa her dewletekê daîrê wê, qurumê wê hene te dibê dewlet daîresî, hikûmet qonaxî. Dewlet qebûl nake ku di wê daîrê de ji xeyrî qanûna wê were tetbîqkirin. Yanî îş û karê wê dewletê yê were kirin. Qîma kîjan dewletê tê? Kîjan dewlet qebûl dike ku di daîra wê de ne tiştê li gorî wê were gotin, were kirin? Divê daîra min e, divê ku qanûna min li vê dê derbas bê. Êdî erd jî hemû erda Xwedê ye, camî mala Xwedê ye, mizgeft ji Xwedê Teala ne, divê ku li erda Xwedê, li camiya Xwedê mesaja Xwedê bi tenê were gotin. Mesajê beşerî ê ti beşerî newê gotin. Fêmû? Ya û qedera her însanî ji berê ve Xwedê Teala qeder hemû tişt nivîsandiye, zanê. Erê. Ev PUBG lîstika PUBG'ê tiştekî guneh heram e. Belê Eyda Qurbanê ya Îslamê ya. Erê. Hevalê Yusuf Xwedê ji te razî be gotiye tî wiha jî sipehî xweşikî Xwedê ji te razî be. Belê. Dibê min pênc zêrê xwe bi deyn dane hineka çar sal in nedane min ma zekat lê dikeve an ne belê zekat lê dikeve. Erê Xwedê ji we razî be. Balê Abdusselam aleykum selam. Ser çavan hatin ehlen ve sehlen. Gelê temaşevana vanê TikTokê xêra xwe wilo car carna teliya xwe li ekranê bidin. Şaba şayê ku di daweta de dikin heram e guneh e. Evî hevalê ha navê xwe daniye Xeyrulbeşer. Yaw Xeyrulbeşer te ji xwe re gotibê bi kêr nayê. Xeyrulbeşer qencê însan a. Ê qencê însan e kî ye pêxember a Muhammed aleyhissalatu vesselam. Çênabê tu ji xwe re bê Xeyrulbeşer. Yaw pîrek pora xwe boyax bikin lê ne bi rengê reş. Ya reş çênabê. Yaw kurik û keçik bila hej hevdû bikin an na? Ji bo zewacê mecbûr e hej hevdû bikin. Ê mecbûr e bizewicin. Ê ji bo zewacê jî divê ku hej hevdû bikin. Lê belê piştî ku hevdû dîtin, keyfa wan ji hev re hat, divê ku êdî nîkahê bikin, nîkah. Bê nîkah bi em ê bi hev re rabin rûnin, em ê hej hevdû bikin çênabê. Ew zina ye. Hevalê Heyder ka kerem ka min çî xelet gotiye xeletiyê min ji min re bêje de qen ez pê bihesim ez xwe rast kim. Erê erê. Emalê Masum Xwedê ji te razî bî. Ana li TikTokê jî mesaj ser hev tên û li ser Facebookê jî li qusurê nemizênin yanî hineka belkî ez nebînim. Hevalekî Yusuf dibêje ez zaf stresê ji xwe re çêdikim. Yaw stresê ji xwe re çêneka. Bêhna xwe fere bike. Carê lanetê şeytan bêna. Nexêr. Ji ji Muslimanan re ji xeynî Eyda Qurbanê û Eyda Haciya pê ve û ya Remezanê, Remezan û ya Qurbanê pê ve eyd nînin. Ez va eydê dî qebûl nakim. Ne ê orguta ne ê dewleta. Fêm bû? Ez eydê ti dewletekê qebûl nakim. Ya wê eyda ku dewlet dibe bi eyda min a înqîlab û dewrim li qanûn û nîzam û şerîeta Xwedê hatiye kirin ew roj xwe re kirine eyd. Ya çênabe yekî misliman wê eydê pîroz ke ya. Ji Comaniyê ji herêma Babosiyê ser çavare ehlen we sehlen hevalê Mehfûz. Dibê xalekî min heye şifêrê tira ye zehf li mala xwe nasekinê. Yanî çawa li mal nasekinê? Yanî derdikeve sefera. Yanî îşê wî ew e. Mana wê yanî çi ye? Yanî hengî derdikeve seferê ew e yanî îşê şofêra daîm diriya de ne. Ê mana xwe wê çi bikê? Aleyküm selam. Mîrnav gotiye ka tasa xwe ya avê şanî me bika. Ha vayê tasa min. Zaf xweşik e. Hacî Ehmed Zarwên Hacî Ehmed gotiya ma wextê ku Hezretî Esselamu aleykum aleykum selam ma wextê ku Hezretî Îsa hate ser wê erdê ma fileh wê îmanê pê bênin an na. Ya û hinekê îmanê ênin hinek nayênin. A yê ku îmanê newênin wê Hezretî Îsa bare şer bike. Û yê xaçê bişkênê anê Ya hevalê Ferhat, ev hezar car em behsa meaşa dikin. Çi meaşê mala bê çi yê memûra bê, ferq nake. Em behsa hemû jî dikin. Fêm bû? Meaşê ku berê te ji riya Xwedê vegerênê û berê te bidê ser heramiya û heqîqetê Îslamê bi te bidê ji bîr veşartin û û înkarkirin û redkirin ew heram e guneh e. Divê em hej hev du dikin lê niha em nikarin bi hev re bizewicin. Tamam. Ê tu niha tu nikarî bizewicê. Ê naxwe bi hev re neştexilin, hevdu nebînin. Ha tele, bi telefona li hev negerin. Neçine malê hev, hevdu nebînin. Bi hev re gezmaxê, parqa filan û devera negerin, hevdu nebînin. Bi tenê nemênin. Ka heta îdî Xwedê kire nesîb û qismet be îdî kengî mizewicî. Hevalê Firat belê navê te axiretî ye. Qusirê nemêzênin. Divê ma bav û dêk ke go guneh kiribin ma xwe teala gunehê wa di çavê zar wa re derdixe yan na nexêr. Ya bavî gunehkar e, dê gunehkar e wê çima Xwedê Teala zarwê wan e wê çavê zarwê wan e derxê nexêr. Lê ev zaro wextê ku balixbûyî bin. Û ji wê xetaya bavê xwe re bêdeng bimênin. Bavê wan xetakê gunehekî dike û zaro jî bêdeng in. Zaro balix bûne û ji bavê xwe re tiştekî nabêjin, ew hingî ew jî pê gunehkar dibin. Dibê di apartmana me de hinek şêx hene li filîmê Sovayî re dimêzênin. Yanî şêx jî bê, mala jî bê, şivan bê, gavan bê, dewlet, serokê dewletê bê kî bê. Li va dîzî filîmiyê fehş û çepal û va programa va tiyatroa û va programê fehş û çepal mêzênê pê gunehkar dibê heram a. Ew ne şêx a. Şêx bê lê namêzênê. Şêx mana alim. Go şêx bê lê namêzênê. Go lê mêzênê ew ne şêx a. Temaşevanek divê ez mal de mame. Vê tê sebir bike heta Xwedê Teala qismetê te nesîbê te vekê. Kayî dibê Xwedê xwest wê vekê. Belê çixare heram a, guneh a, kê nayê. Belê çûndina Newrozê guneh a û xilas. Sed carî nepirsin. Ji zilem û pîrek rût û tazî nav hev de kilam ne fehş û çepel dibêjin. Ez ji te re bêjim ne Newroz tenê hemû eydê ku ev dewlet çênakin. Her yekê tê eyd newa hene. Hemû xeyrî îslamî ne. Divê ma heta kî çend salî mo xwe xwe binuxmênê teseturê bikê ya keçik gobû 7 salî dê û bavê wê divê go wê emrê wê bikin bilmêjê emrê wê bikin binuxmandinê keçika me ya 7 salî divê go em wê binuxmênin emrê wê bikin binuxmandinê lê belê ji wê re ne guneha ji dê û bavê wê re guneha go xwe nenuxmênê. Aha. Go bû 10 û xwe nenuxmand bavê wê diya wê divê go lêxin. Gava êdî bû balix bû ferz e ku êdî xwe binuxmênê go xwe nenuxmênê ji wê re jî guneh heye. Min nivîsa çê nabin ev îş. Me tiştê fehş û çepal vê dirê nebêjin gelî temaşevana. Ya pîrek Mûyê got rûyê wê tê mûyê xwe jêkê ne guneha. Mesela hinek pîrek mûn in bi rûyê wa ve yan bi simbêlê wa ve mûn in hene jêkin ne guneha yanî ji xwe heq e got jêkin yanî. Hevalê Muhammed Gunduz ê kerem ke were weşanê qemera ji min re bişêne te qebûl bikim. Hevalê Dewran ka ewil heqê jinekê bêne cih peyre here jina di dua bêne. Tu ji xwe ewleyî got tê her du jina weke hev bigirê ê heke tu ji xwe ewle bê kerem ke here bêne ne dua çara jî bêne. Wextê got tu pêk nayênê tu ji xwe ne ewle bê bes a. Ya wana tu zilamek pîrekekê bênê ser aql û hişê xwe ma çawa ye? Ya guneha yani tê aqlê xwe hişê xwe ser wilo derbas kê Ya heval yani ka çi bêjim işte nevjê berda. Gelî temaşevan ez ê ayetekê ji we re xwînim. Guhê xwe baş bidine vê. Belê, ev pîrekê got çine Lazerê, heram e guneh e. Yaw bila muwê laşê xwe temam pîrek muwê laşê xwe jê dike bila jê ke. Lê bila neçê xwe ji pêr pîrekekê ve rût neke, navbera kaboka xwe û navika xwe. Herê Lazerê û ew pîrek jî nav paqê wê û çaqê wê muwê wê jê ke heram e guneh e. Pîrek xwe ji pêr pîrekê ve jî xwe rût û tazî bike guneh e. Çênabe yaw. Yaw pîrekek nikarê xwe ji pêr diya xwe ve jî xwe rût ke. Pîreka ku balix bû, pîreka ku mezin bû, herê xwe ji pêr diya xwe ve jî xwe rût bike guneh e yaw. Yaw pîrek wê herê lazerê, kuafêrê xwe rût dike tena kîlotkekî. Û muwê laşê wê jê dike. Heram e guneh e yaw xwe rût bike. Pîrek zilama masaj dikin. Zilam pîrekê masaj dikin. Yaw ev zilamê wilo bênamûs in yaw deyyûs in yaw. Ev zilamê ku jina wî diçe kuafêrê û kuafêr jî zilam e ha. Ew zilam bi pora jina wî dileyîzê serê wê tişwê laşê wê maqyan nizam çawa dike yaw ev zilam mêrê wê Bênamûseke deyyûzeke. Ew kuafêr ji mêrê wê bêhtir destê xwe daya serê wê, pora wê û rûyê wê. Yanî mêrê wê li malê wilqasî destê xwe nedaye jina xwe ha. Ey mêro, tu dibê ev jina min a? Na wela ew zilamê kuafêr ji te bêhtir destê xwe daye jina te. Tu bi qasî wî kuafêrî tu destê xwe nadê jina xwe. Êdî nebê jina min a. Jina kuafêr e. Ew e pê re narazî û xilas. Newroz Elî Gotiye î zamanî de şexsn bî korona rahet aleyhi selatu ekser min esbu'in. Yanî heftî kelmê jî nekiriya. Ya ku hişê wî serê wî bê dibê ku li mêja xwe kiribê yanî welew li erdê gêrkirî jî bê dibê ku wilo li mêja xwe kiribê. Belê hevalê Emîr çixare heram a. Hevalê Welî baş e Xwedê ji te razî bê. Dibê xeswa min a di yoxun baqimê dê helaliyê ji min dixwazê zehf eziyet daye min ma çi bikim? Ya wê helal bike. Yanî gava te wê helal kir tu naxisirê wê xwe teala xêrê bidê te. Lê got belê helal nakim hingî tu xêr ji te re nîna yanî feyde li te nabê kî. Gava tu lê helal nekî qey wê feydekek li te bibê. Tamam wê cezayê xwe kişênê ew ê cezayê xwe kişênê lama tu tu xêr û menfîet li te nabê. Îdî lê helal bike deqena ji te re xêr xêr jî ji te re tê û ew jî ji xwe re ji ezab xilas dibe hûn her du li karê ne. Alan ser çavar ehlen we sehlen. Hevalê Emrullah. Ya we dixwazim ku xelk vîdeoyê min bela bikin yanî hevalê Emrullah gotiye te halo dibêjê xelk jî diçin vîdeoyê te parve dikin ya mala wan ava xwedê xêra wa qebûl bike belkî ew bi niyeta tişna dibêjin ya we ez kêfxweş dibim ha niha ekran qeydiya min bigirin û di fesbûkê de vîdeoyê min bên nexwarê û hûn wa vîdeoa bela bikin mala wa ava xwedê xêra wa qebûl ke. Vanê TikTokê ekran qeydiya min bistênin ya tiştekî ku ez jê fedî bikim min negotiye kî tiştekî ku heram bê guneh bê ez nabêjim kî. Wextan ku ez nexwazim ji xwe nediketime canlı yayînê de. Ê piştî ku ez di canlı yayînê de her tiştî dibêjim ê naxwe kî bela bike bila bela bike min tiştekî bi dizî negotiya. Yanî min bi dizî negotiya ez eşkere eşkere dibêjim. Wextê ku min jê fedî kiribane min nedigot. Hevalê Bîlal dibê ku ma henekê xwe mala bikê ma çawa ye, guneh e an na? Belê. Ya tu ji bo çi tu henekê xwe bi wî malayî dikê? Yanî tu henekê xwe bi wî ilmê wî bikê, însanekî ku wilo bikê ji xwe ji dîn derdikeve. Ew ilm ayet û hedîs in. Tu ayet û hedîsa tu henekê xwe bi alimê îslamê bikê însan ji dîn derdikeve. Lê ew alim ne di riya Xwedê de ye. Erê navê wî mala ye, navê wî şêx e, lê hereketê tersî îslamê dike. Hingî dikarê henekê xwe pê bikê. Eka gelî temaşevanê TikTokê wilo car carna teliya xwe li ekrana telefona xwe bidin bila temaşevanê me zêde bibin. Deka zê na tiştekî bêjim. Te dî va TikToka de zehf hineke bêedeb û bêheya hene. Eşkere eşkere fehşatiyê dikin. We wan dîtiye di canlı yayına de xebera dikina temaşevanê xwe takîpçiyê xwe. Yanî 10,000 20,000 însan di canlı yayına TikTokê de wan seyr dike temaşe dike xeberê pêş ji wan re dibêjin û dikenin ne xema wa ye. Û hediya jî ji wan re dişênin ha. Xeberê pîs dikin. Eşkere eşkere fehşatiyê û reklama zinayê dikin. Pîrek, pîrek jî wilo hene, zilam jî wilo hene. Dêna xwe bide wa pîrekê wilo. Heme herin wa pîreka mêzênin. Ka em ê vê ayetê xwînin û piştrî de em ê behsa wa pîrekê bêedeb û bêheya û fehş û çepal em ê bikin. Zilam jî weke wa fehş û çepal in. Yanî got me got wilo ne, ne got pîrek tenê wilo ne. Erê. Neka vê ayetê em mêzên gelî temaşevana. Sûretê Meryem ayeta 28. Vêga Meryem keça İmran a. Xwedê Teala kurek dayê da Îsa. Bê bav. Meryem ne zewcî bû. Û Meryem ne pîreke zinakara xirab jî bû. Destê ti zilamî jî lê neketiya. Xwedê Teala zarokek dayê da. Bê bav. Mesela wê beriya wê dûvdirêj em nabêjin. Wextê ku Meryem Cebraîl hate cemê xwe kire şiklê xortekî da, got ez hatime mizgîniya kurekî dime te. Got ma wê çawa zaro ji min re çêbibin, ez ne pîreke zinakar im û ti zilamekî jî dest nedaye min, wê çawa zaroyê min çêbibin? Got li ber Rebê te rehet e viya sivika. Cebraîl aleyhîsselam pif kire paşla wê, ha pif kire vê dirê û bi dest xwe re bi hemle bû, bi dest xwe re. Bi dest xwe re bi hemle bû, ne got nih meha wilo ma, bi dest xwe re zaroka wê çêbû. Û got de hera ber çem binê dara xurmê, dara xurmê hişk û hola ye, destê xwe li darê bida, wê xurmê nû bi ser te de xwe tane biweşênê û av di bin te re diherikê avê jî vexwe li ber wî çemî. Ê wextê ku ê vegerê zaroka wê destê wê de ye. Ê got ka ez ê çi bêjim ji milet re, milet wê ji min re bê ma te ev zarok te ji ku dê anî? Ez ê çi bersiva wa bidim? Got bêja min ji Xwedê re sund xwariye got ez xeber nedim û destê xwe îşaret bike bi zaroka xwe ve bila zarok were biştexilî. Dibeyîdî Meryem zaroka xwe Îsa kurê xwe Îsa hilgirt danî ser milê xwe û hat. Hate nava bajêr, hate nav qewmê xwe. Jê re got ya qalû ya Meryem leqed cî'ti şeyen feriyyen. Got ey Meryemê got te tiştekî zehf neqenc te kiriye. Leqed cî'te şeyen feriyyen. Yani te tiştekî zehf mezin, te tiştekî zêde wilo xirab taniye. Yani ev zaroka ha bê bab te ji ku dê anî? Ya uxta Harûn, ey xweha Harûn, ma kane ebûkî imru'e sew'in, bavê te ne şexsekî pîs bû, we ma kanet ummukî bexiyen û dayika te jî ne pîreke zinakar bû. Yanî ey Meryemê ya bavê te ne xirab bû guan bê wela tu li bavê xwe çûwa. Diya te na zinakar bû guan bê wela tu li diya xwe çûya. Û birayê te yî Harûn jî însanekî qenc e. Ne ev Harûnê Hezretî Mûsa ku birayê Hezretî Mûsa ye. Yanî birakê wê jî hebû navê wî Harûn bû. Mezina behsa Meryemê kirin ku xweha Harûn û bavê te ne însanekî qenc bû ne însanekî xirab bû û diya te jî ne zinakar bû. Yanî ey Meryemê te ev zarok te ji ku dê aniya? Meryem hê qîz a, hê qîzeka min bê nû balix bûya û bi dest xwe re jî zarokê wê çêbû. Wa got, Heyra min bê diya te pîs bê ne pîs e, got min bê welat li diya xwe çûya. Bavê te neyê xirab a û birayê te yê Harûn jî însanekî qenc e salih a. Yanî tu li kê ji wa çûwa? Rabû fe eşaret îleyhî Meryemê îşaretî zaroka xwe kir. Got çawa em ê keyfe nukellîmu men kana fil mehdî sabîyen ev ê got hê di pêçekê de di dergûşê de zarok em amê çilo pê re xeber din. Îdî Xwedê Teala ziman da Îsa hê pêçekê de ya hê dergûşê de ya. Qala Îsa got înnî Abdullahî got ez ebdê Allah Teala ma. Ataniyel kîtab, Xwedê Teala kîtab daye min. We cealenî nebiyyen û ez kirime pêxember. Yanî hê niha ne wê peyre min bike pêxember û kîtabê bidê min. We cealenî mubareken eynema kuntu el ku bibim bibim Xwedê Teala ez bi bereket kirima. We ewsanî bis selatî we zekatî emrê min bi nimêj û zekatê kiriye madimtu heyyen heta zî sax bim. We berrem bî walîdetî û ez qenciyê ji dayika xwe re bikim. We lem yec'elnî cebbaran şeqîyen ez nekirime yekî zalimê xirabê pîs. Mesela emrê min kiriye ku ez ji dayika xwe re qenc bim. Ev hê dergûşê de xeber dê ha yê hê yek rojî ya. Di hêna xwe bidinê de ana pîrek ku birayê wê qenc bê, bavê wê qenc bê û diya wê qenc bê. Ew pîrek jî wê baş bî. Dêna xwe bidinê de vanê ku TikTokê de canlı yayîna hinek pîrek hene canlı yayîna dikin û tiştê fehş û çepal xeberê pîs dibêjin. Va TikTok. Gelî temaşevanê TikTokê. Guhê xwe baş bidine vê. Gelî temaşevanê TikTokê. Hûn dibînin va canlı yayîna ne wilo? Hinek pîrek der tên xeberdanê fehş, çepal, xeberê pîs ji hev re dibêjin. Ji temaşevanê xwe re seyirciyê xwe re dibêjin û hê jî temaşevan wan dimêzênin. Dêna xwe bidine wa pîreka, hema hûn dixwazin herin heyata wa pîreka mêzênin. Ya birayê wan nîne, yan bavê wan nîne, yan bavê wa hebe jî bavê wa bavekî bênamûs e. Diya wa yan nîne ne li heyatê ya, yan jî diya wa dêka ew jî weke wa pîs e, heta ku keç lê çûwa. Yan jî ne li cem bavê xwe û diya xwe û birayê xwe ne. Ya ew pîreka ku di TikTokê de ya ku birane wê qenc hebane wilo nedikir. Bavê wê qenc bane wilo nedikir. Diya wê a qenc bana a bi namûs bane musade nedikir. Yan em ê bê birayê wê qenc a, bavê wê jî qenc a û diya wê jî qenc a lê ji cem bavê xwe û diya xwe û birayê xwe baz daye. Ji xwe vî zemanê qanûnê dewleta hemû alî pîrekê dikin. Bav nikare pê de bixeydê, bira nikare pê de bixeydê û êdî riya pera jî dîtine perê wan jî hene û êdî diçin wê li deverekê şixulin û xanî ji xwe re kirê bikin û êdî bi ser û dilê xwe bin fehşatî û çepelî û pîsîtiya xwe bikin. Va pîrekê ku di TikTokê de ne hemî heme bêje wilo ne. Vanê çepelê fehş û go birayê wan hebana wilo nedikirin. Bavê wan yê qenc bana li cem wan bana wilo nedikirin. Diya wan bi namûs bana bi şeref bana wilo nedikirin. Mêrê wan bênamûsekî weke wan heke go mêrê wan hebê. Mêrê wan jî yekî weke wan bênamûs e. Yan mêrê wan nîne mêrê wan hebê jî bênamûsekî weke jina xwe ye. Deyûzek e. Şeref û namûs û heysiyet pê re nîne. Hema herin. Bila pîrekek ji ba pîreka bila derkeve, bila vê gotinê gotina min li virê bi xwe bêne. Bê wela ne weke te ye. Aha vaya ez ê li cem bavê xwe ma. Ez ê li birayê xwe ma û ez ê li cem diya xwe ma. Diya min jî a pak û paqij a. Yan diya wê jî yeke weke wê ye bêedeb û bêheya ye. Ya Rabbena bavê wê îxtiyar a, bav ji va îşê înternetê fêm nake. Malûm a ev kal û pîrê me ji va îşê înterneta fêm nakin. Yanî keça wî, keça wî bavî di înternetê de wê va fehşatî û çepeliya kê lê Rabbenê bav pê nizanî. Erê. Divê ma bê destlimêj mol mêja xwe taxîr bike ma çê dibe yan çê nabe? Belê çê dibe çima çê nabe? Hevalê Abdullah ez nikarim mêvana bên me ser canlı yayınê çê nabe. Avazê qebûl kim lê çê nabe. Eyarê telefona min e xerabî ne nizam. Hevalê Abdullah çê nabe canlı yayın. Ya bahsa ceyrana qaçax dîsa hevalekî bahsa ceyrana qaçax kiriye. Hayır bes bahsa ceyrana qaçax bikin. Ya beriya hûn behsa qaçaxiyê bikin ya bêjin bê ka ev millet ji bo çi qaçaxê dike ka wê derê safî kin. Ka bêjin ev millet ji bo çi qaçaxê dike, diziyê dike. Qaçax mane dizî yanî ji bo çi divê diziyê dike. Ya û nabe ya tamam yekî dizî kir, dua dizî kir, siya dizî kir, çara dizî kir, pênca dizî kir. Ya û 80 milyon însan diziyê dikin. Ji ês serekê serekê bigira heta ê bin. Hemû heme kî karibe çi bidizê dizê. Ya ji bo çi ev dizî çêdibe? Gava dewlet ne îslamî bê, serekê dewletê jî wê diziyê kê û yê binê binî muxtar, ji muxtar bigire heta serekê dewletê. Hemû gava ne îslamî bin wê diziyê kin û xilas. Tirsa Xwedê gone bê wê diziyê kin. Êdî gava ez diziyê bikim, diziya min navê wê dibê dizî. Ez nikarim wê diziyê bikime qilifekî qanûnê de. Lê ê serek û zana avana diziyê dikin, mînarê didizin, qilifê wê jî hazir dikin, zanin têxine usûlê de. Yanî îro ez diziyê dikim, diziya min tê çav. Hineke dê jî hene diziyê dikin, lê diziyê dikine qilif de ha. Têxine usûlê de. Diziya wan he, navê wê nayê gotin dizî. Cehenem germtir a. Ay germa cehenemê zehftir e, qeweta me li ber germa cehenemê nîne. Hevalekî behsa hepsê kiriye gotiye hepsa cemidiya. Ê ne agirê cehenemê jî germ a. Bila ne germa cehenemê bê. Bila sermaya dinyayê bê. Cehenem qey qeweta te germa cehenemê heya? Agirê cehenemê. Ê Belê pîrek, zilam got birhê xwe jê bike heram e guneh e. Zeyneb, Dê ma tu çima cewab nadî? Ka pirsa xwe dîsa bêje min nedît pirsa te. Ya hevalê Mehmet Acar dev ji zinayê berda. Ya herin zewaca xwe ya bizewicin nîkaha xwe çêkin yan dev ji hevdu berdin. Ew çi ye? Ştegalî, hûn wê pev re xeber bidin. Hevdu bibînin, hevdu mêzênin, kêr nayê. Belê Zeynep pirsa xwe binivîsêne. Ya li ser Facebookê jî weşana zindî çêdikim li ser TikTokê jî. Divê ez mêj dikim û ez terk dikim ya û terk nekam. Çênabe yaw. Pîrek êvara derkeve derve ji mala mêrê xwe derkeve ji mala bavê xwe derkeve bi kêr nayê. Pîrek cihê wê mala wê ya. Ne mecbûrî bê dernekeve derve. Derket jî bila mêrê wê pê re bê, birayê wê pê re bê, bavê wê pê re bê. Cixare heram a, ne mekruh a, heram a, guneh a. Neka here îşê xwe lo. Zagros tu çi dibêjî? Tu mala dawetê nas nakî tu dilajê kepçê xwe baz dî. Tamam mala mala çi xira kiriye? Ê tu çêke naxwe? Ê? Ya wê got zimanê Kurdî nehiştiye ji bîr bibe winda bibe. Kî ne? Mesela dewleta Muslima, dewleta Kurda digel gonîne jî zimanê Kurdî winda nebûye. Kê nehişt got zimanê Kurdî winda bibe xwe Teala kî kire sebeb? Di sebebê wê hene. Zimanê Kurdî bi sebeb çi winda nebû? Rabbê alemê nehişt winda bibe. Ev ziman jî ayetek ji ayeta Rabbê alemê ye. Yek, Heta niha dayikê me Kurda bi Tirkî nizanîbûn. Dayikê me Kurda bi zarokê xwe re bi Kurdî diştexilî. Lê niha êdî keçê Kurda elimîne Tirkî, êdî kes bi zarokê xwe re bi Kurdî naştexilê. Dayika min nizanîbû bi Tirkî. Mecbûr bi min e Kurdî xeber da. Ez zanime bi Kurdî. Lê îro ez ji bo ku ez zanime bi Tirkî, ez bi zaroka xwe re êdî bi Tirkî diştexilim. Bi Kurdî xeber nadim. Ha êdî ev nesla niha ji zimanê Kurdî çiqa çê dûr dikeve. Heta niha zimanê Kurdî bi xêra va dayikê me winda nebûye ev yek. Ya diduwa bi xêra melayê medresê, alimê medresê, melayê me Kurda, alimê medresê Kurdistanê di medresê de, di hicra de, di gunda de, di camiya de dersa feqeha bi kurdî ders didane wan. Nezane dewlet nîne, mekteb nîne lê her gundekî malakekî îlla pêşeş heb nêdê heb feqihê wî hebûn, feqih hebûn. Dersa feqiha bi kurdî dida, mana Quranê, mana hedîsê, mana ayeta, kîtabê fiqihê, kîtabê siyerê bi bi erebî bi erebî bûn û diwergerandine kurdî, bi kurdî dersa feqiha digotin. Ha bi xêra medresê, malayê medresa û bi xêra dayîka zimanê kurdî winda nebû. Lê ha ji niha û şûnda ey van partiyê gond me partiyê kurdan a. Serokê va partiya, milletvekiliyê va partiya ê got partiya Kurda de na bi Kurdî naştexilin. Nizanin bi Kurdî. Xwe diemînin Îngilîzce, xwe diemînin Fransizce, xwe diemînin hemû zimana û milletvekiliyê dibê partiya Kurdan a û bi Kurdî nizanin. Xwe naemînin Kurdî. Weke ku mala xizmet ji zimanê Kurdî re kir, ti partiyekê, ti cemaetekê, ti dewletekê, ti orgutekê xizmet ji zimanê Kurdî re nekiriya. Tu çi dibêjî Zagros? Ya wî diyê niha dayika min bi tirkî nizanîbû, ez êdî bi kurdî nizanim. Niha mêzên va zarokê bajara ê gunda jî wilo çêbûye. Yaw diya wa bi ware bi kurdî xeber da rebenê hê jî nizanê herf nizanê lafzeke tirkî bêjê û îro êdî keça wê kurê wê kurê wê dayikê keça wê dayikê îro lafzeke kurmancî nizanê. Ha gotibê wala malayê xirab jî hene nînin? Hene yanî. Lê belê di rûyê wan malayê wilo de hemû malaya sûcdar neka. Weke got malaya ji zimanê kurdî re xizmet kir, ev orgut û partiyê got bê em yê kurdî na wilqasî xizmet nekine, derewa dikin. Hûn her rû nabînin a van partiyê got bê em partiyê kurdan a pa yaw nizanin di kelîma bi tirkî biştexilin ya. Ya nizanin di kelîma bi kurdî biştexilin. Ya em nabê bi tirkî zaniba, em nezaniba. A nabê xwe neemîne tirkî. Ya xwe biemîne hemû zimana. Lê yaw tu çima xwe neemîne zimanê xwe yê kurdî ey milletvekîliyo? Ê? Ey ya wê got partiya kurda de ya. Haydî niha medrese nemane ha. Û dayikê me jî ev nesla niha ji bo ku mekteb xwendina elimîne tirkî. Keçê kurmanca îdî niha mezin bûna zewicîna bi zarokê xwe re tirkî diştexilin. Û medrese jî nemane aydî ji niha û şûnde zimanê kurdî hindo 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 çiqa herê zimanê kurdî dê winda bê. Ya kurdî nemaye ya li bajara kurdî nemaye. Kes bi kurdî ya li gundan jî êdî bi zarokê xwe re bi kurmancî naştexilin. Deka ya mesajekê nizanim bi kurdî binivîsênin ha. Ya mesela ve min ayatihi ihtilafu elsinetikum ve elvanikum. Rabbê alemê suretê Rum ayeta 22 de dibêje ji ayet û nîşanên Rabbê alemê ne newekhebûna zimanê we û newekhebûna rengê we. Ya her zimanek ayeteke Xwedê Teala ye. Tamam hemû zimana zaniba. Lê belê ewil divê got zimanê xwe zanibê. Fêm bû? We fêm kir? Tu zimanê xwe nizanibê feyde nakê. Ev hevalekî dijmin re diyarî dişênê mala wî ava navê wî kozmetîka. Ya gelo dikana ta kozmetîka heye ew dermanê ku pîrek li xwe didin. Xwedê heke dikana ta va kozmetîka hebe li qusurê nemezine heval. Xwedê ew derman hemû zerar in. Ew dermanê ku pîrek li xwe nadin. Ew derman. Avê lêva, avê nizam çi filan mêvan. Ya pîreka xweşika xwe bi wa dermana xwe kirh dikê. Fêm bû? Ji xwe ew derman tiştê ji mişka hene, mişk di nav de hene, ji mişka çêdikin. Fêm bû ev yek. Ev zarokê kurtajê. Cenîn, ew cenînê ku ji ber pîreka nakin. Mesela heyvekê di heyva bi hemle ya diçe textor dibê bila bi zaroka min çê nebê. Wê zarokê ji ber xwe dikê. Wê zarokê difiroşina kozmetîk fabrîka. Difiroşina fabrîqeyê kozmetîkê. Gelî pîreka va meqyaja li xwe nedin. Ey mêrê wê pîrekê yaw tu çawa musade dikê ku jina te wî dermanî li xwe bidê? Lê vê jina te gemarî yanî wî dermanî li jina xwe jina te wî dermanî lêvê xwe rûyê xwe didê. Yanî tê bê ez ê jina xwe rûyê jina xwe maç dikim. Wele tu ne rûyê jina xwe maç dikê tu wê boyaxê maç dikê. Ya yanî kêlokek boyax li ser rûyê wê ya. Tu wê boyaxê maç dikê perdek ka. Ew boyax weke perdê li ser rûyê jina te girtiya. Tu jina xwe nabînî. Tu wê boyaxê dibînî. Çawa êdî min rêsê te çê êdî got tu rûyê wê maç dikî. Genî, fehş. Êdî ev heval kozmetîk ji me re diyariya dişênî mala te va baş e Xwedê ji te razî bê. Lê belê got dikana te kozmetîkê hebe Emanet emanet wê bigira. Dev jê berde here îşekî dî ji xwe re bike. Yaw here ji xwe re Ya wellahî ev pîrekê ku makyajê li xwe nadin wellahî paqijtir û temîztir û spehîtir û xweşiktir in. Fêm bû? Xwedê xwe dilewitên. Wê boyaxê dixwin dixwin heya wa jê. Ew boyaxa ku lêvê xwe nadin dixwin heya wa jê nîne. Hemû dikeve ûrê wa de. Wala mişk di nav de hene. Cenîn ê avê kurtajê di nav wa de hene. Hevalek dibê ma ku mo sedeqekê bidê xwediyê wê çiqasî karê jê bixwe ya bê tu çiqasî jê bixwe bixwe yanî. Rast e wela hevalê Bayram Medreseyê niha jî dî nema bi kurdî dersa didin, ew jî dî bi tirkî dersa dibêjin. Erê erê hevalê kozmetîk mala te ava Xwedê ji te razî be wele îro te diyarî zehf ji me re şiyandin. Yanî va diyarî em dixwazin hûn bişênin ji bo çi deqene têkeve keşfetê de. Yaw bila kil çavê xwe bidin. Me negotiye bila li çavê xwe nedin. Lê belê ew xweşkatiya kilê çavê wa jî bila zilamê wa tenê mêrê wa bibînê. Bila zilamê xerîb nebînin. Belê heram e ku zilam û pîrek destê xwe bidine hev. Heram e guneh e. Ya cana li Facebookê dimêzênim, cana li TikTokê dimêzênim. Qusirê nemêzênim gelê temaşevanan. Heram e hevalê Mehmed. Yanî kurik û keçik destê xwe bidine hev, bê em ê hevdu maç bikin, ev hindo hindo wê zinayê jî, zinaya mezin jî wê bikin. Wate ku hevdu xeber dan, dest dane hevdu, li hevdu mêzandin, bi tenê man filan kirin, bêvan kirin, piço piço zinaya dî jî wê çêbibe. Henek dibine genek. Divê me dikana nanê sêlê vekiriye kes nayê mam çi bikin. Eya wela yani îşekî dî helal yani hebê wetê ku zaf xelk nayê nanê sêlê nakirin ê hûn jî îşekî dî tiştekî dî gorê firotin şamboreka bifiroşin kutilka çêkin piraxa çêkin xwarinê xerîb yê ku kebanî kebaniyê vî zemanî zaf Xeyre nakin çêkin. Ya pîrekê vî zemanî ji va telefûna îdî xeyre nakin li zaroka xwe jî mêzênin. Wellahî firseta wa çênabê. Ev pîrekê vî zemanî. Nabine dayîk. Ji zarokê xwe re dayîktiyê nikarin bikin. Ji mêrê xwe re jinîtiyê nakin. Hema ya xwarinê çêdike destê wê li ser telefonê ya. Masaj wê were ka dê çin cewaba wê masajê bidim. Masaja TikTokê tê, masaja Facebookê tê, masaja WhatsAppê tê, masa ya Messengerê tê. Ji nihdeh devera masaj tên. Ka dê wê yorumê cewab bidim, wê nizam çi bikim, wê nizam çawa bikim. Aqilê wê pîrekê, fikrê wê pîrekê li ser telefonê ya. Yaw nagihê li zaroka xwe mêzênî. Pîrekê vî zemanî nagihin firseta wa çênabê ku xwarinekê çêkin. Xwarineke wilo giran. Nagihên xwarinê çêkin. Ji telefonê, ji înternetê, ji dîzî filîmî ya nagihên xwarinê çêkin. Îdî hema hûn jî dikaneke wilo vekin. Carê kutilka çêkin, piraxa çêkin, şamboreka çêkin. Ha ji te re bêjim xwarinê wilo xerîb çêkin. Belkî înşallah hinek werin wa bikirin. Erê hevalê kozmetîk ji me re peqlewe jî şand. Ev yê hevalekî dî. Mala wa va gul ji me re şiyandin. Kî bû hevalekî navê wî xuya nake. Em ê mala te ava. Erê erê. Vega hevalê Yunus. Bitcoin herama guneha. Çima? Mesela Bitcoin perekî xiyaliya li hewayê. Kes nizane ev pere perekî çilo ye, ne perekî heye. Xiyalî pereyek e. Ev yek. Ya diduwa ana ev pere destê kê de ye? Kes nizanî. Ya merkeza wê li kîjan dewletê ya, di destê kîjan şirketê de ya, di destê kîjan fîrmayê de ya, kî li serê ya, kî kontrol dike, di destê kê de kes vê dê nizanê. Weke qumarê ya. Ev yek. Tu şîfra xwe winda bike, şîfra xwe tu ji bîra bike. Ya 100 milyarê min ê di wir de razandiye di Bitcoinê de. Tamam. Min şîfra xwe winda kir, min ji bîra kir. Ya ez ê herim dawê li kê bikim? Ez ê çi bikim? Ez ê wî perê çawa ên me destê xwe de? Ana perê te di banqekê de bin, li ba zêrkerekî bin, li ba destê heta mafyayê jî bê. Tu zanê ku vaya vê filan mafya, filan çeteyî perê te xwarin birin. Lê ev Bitcoin te şîfra xwe winda kir tê herê pey kê bikevê. Mesela heram e guneh e. Ew jî texlîtekî qumarê ye ha. Kêr nayê. İnsanekî ku bimire ma rihê wî çê ku dirê. Di alema berzexê de ye. Yanî alemeke ku ji me ve nexuyaye em nizanin. Ew î di Xwedê Teala zanîn. Hevalê Kamuran Tahir gotiye Mesaul xeyrî hel ente şeyxun İmam mescid ma tu malayê mizgeftayî an na nexêr. Erê ez mala ma lê ez malatiyê nakim. Ez li tu camiya û tu ne resmî ne fexrî ez li tu deverê malatiyê nakim. Ez ne malayê girêdayiyê bi tu orgut û partî û cemaet û orgut û dewleta ve ma. Belê hevalê Yasîn, min ê va min ji te re dibêjim, kurik û keçik destê xwe bidine hev, heram e, guneh e. Rebê alemê dibê nêzîkî zinayê nebin. Ê hûn bi vê destdanê hûn dest dine hev, hûn hevdu maç bikin, ev nêzîkbûna zinayê ye. Hevalek dibêje got mala bane te ev weşana zindî te nedivekir. Ê ma di vê weşana zindî de tiştê fehş û çapal dibêjim. Ê? Ma di vir de çi dibêjim tu fêm nakî qey. Erê erê. Ê baş hevalê Yasîn tobe bike ha. Yani te tobe kiribê baş e. Xwe Teala efû dike. Dibê çêlek min heye ber tavêjî. Ya viya ne îşê malaya. Here baytar derdê xwe jê re bêje. Wê dermanekî îlacekê bidê ta eva. Tamam. Ma mala wê wê çi bike yanî çêleka te ber tavê jî di xwe teala ji te re muhafaza bike bereketê bêxê de ancak em jê re dua bikin. Em ê dua bikin û hera derdê xwe jî ew kore bêje çênabe beytar. No no çav nîn. Dibê ma girtina pa filan partiyê ma partî ke wê bigirin ma tu derheqê wê de dibêjê çi? Ya ana beriya hemû tiştî dibê ku ez vê bêjim. Ev partiyê ku hene, dewletê ku hene hemû jî dewlet weke hev in xeyrî îslamî ne. Evan dewleta hemû xeyrî îslamî ne, partiyê wan jî xeyrî îslamî ne. Hemû jî qanûna Xwedê, şerîeta Xwedê, anayasaya Xwedê, dînê Îslamê qanûn û anayasa qebûl nakin, ji xwe re qanûn û nîzama çêdikin. Aha. Ji xwe ev li dereha ya û piştî ku dibêjin dibê qanûneke me heye, li gorî wê qanûnê kî çi partiyê divekê bila vekê. Ê ya û milet piştî ku partî vekiriya. Wekî hûn dibê demokrasî, hûn dibê me Partî li gorî dînê we, li gorî dînê demokrasiyê, dînê layîqliqê hûn dibê kî çi partiyê vekê bila vekê ne wilo ê temam ê vaye hinek divekin. Ê naxwe dibê go ne wê girtin. Yanî ji wî quralê xwe re ne sadiq in. Yanî îro kî karibê bi kê Yanî vanê wina bê layîqliq û demokrasî. Qanûna Xwedê qebûl nakin. Qanûna Îslamê qebûl nakin wa ji xwe re qanûnek çêkiriya. Êdî kî serdest bê kî karibê bi kê wî yê dî wê bigirê. Îro evî li îqtîdarê ye ev ê ne li hesabê yê wî bigirê evî ne li hesabê ew ê wî bigirê. Belê hevalê Abdullah rast e xebera te ya. Tu dibê yekê bigira. Ê de naxwe em ê Facebookê bigirin. Gelê temaşevana. Em ê Facebookê bigirin, em ê TikTokê dewam bikin. Bila nê. Demên di xêr û xweşê de. Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekat. Hevalê Qadîr dibê ma goştê qurbanê mo çend behra ji xwe re hilênê ya ya qenc awa bike sê behr. Behrekê dikarê ji xwe re hilênê yekê bela bika û ya dua jî dikarê ji mêvanê xwe wara Yanî di dua bela bike û yekê dikarê ji xwe re hilênê. Yanî tu nîvî bêhtir jî ji xwe re hilênê. Hema tu miqdarekî jê bidê dîsa xêra qurbanê ji te re çêdibê. Belê. Nexêr heval. Ez dibêjim îro dewletê ku di dinyayê de hene, partiyê ku hene, orgutê ku hene hemû jî xêrî îslamî ne. Ev DAIŞ ne orguteke îslamê ye. DAIŞ orguteka Xêrî îslamî ya û di bin kontrola Amerîka û Îsraîlê de ye. Belê belê gelê temaşevana. Ez ê vayê Facebookê ez ê bigirim qusê nemêzênim. Bimên di xêr û xweşiyê de. Mala we tev ava. Ê tamam heval dibêje TikToka me nîna ê naxwaz nagirim. Tamam. Ya qredî faiz her texlîtê faizê heram e. Melê hevalê Emîn no bi torîkî dibê no ez nagirim. Hevalê Muhemed Şefîq dibê zilamekî 350 milyar li TikTokê de yanî di Bitcoinê de winda kiriya wî dî aqilê wî serê wî çiwa xwe dînomîno kiriya wî dî dîn bûa û çiwa bavê xwe û diya xwe jî kuştiya. Ê rast e wilo kin. Perê heram hayê wilo ên ne serê mihov. Fêmû. Taliya talî ev e yanî. Emaneta me ji vê Bitcoinê dûr bibin. Ew jî texlîdekî qumarê ya. Ha. Wala ev TikTok tiştekî zehf faş û çepal a. Yanî qenalîzasyona bajêr bê çi pîsîtî û fehşatî tê de heye. Mîqrob, nexweşî, pîsî. Çepelî, genî, bê çiqat qenalîzasyona bajara de heye. Ev TikTok qenalîzasyona heramiya ye, qenalîzasyona fehşatiyê ye, qenalîzasyona çepeliyê ye. Bêedebî, bêheyayî, rûtbûn, çîplaqliq, zina, fihûş hemû di vê qenalîzasyona TikTokê de heye. Êdî mecbûr e em jî di wê TikTokê de em bi wê qenalîzasyonê re, em bi wa fehşatî û zinayê û çepelî û rûtbûn û tazîbûn û bêedebî, bêheyayiyê re mecbûr e em mucadelê bikin. Ya hevalê Bîlal mezin min got ez ne girêdayiyê bi yek partiyê me, ez ne terefdarê yek partiyê me, yek orgutê û yek dewletê. Çima ti dewlet Îslamê ji xwe re anayasa, şerîeta Îslamê qebûl nake, Îslamê ji xwe re nake anayasa. Ti dewlet. Ê naxwe ez jî pê ve ne girêdayî me. Ti partî Îslamê ji xwe re nake anayasa, ê ez jî wekî ku ew Îslamê nake anayasa ez jî wê qebûl nakim. Ti orgut Îslamê nake anayasa, ê naxwe ez jî wa qebûl nakim. Ana dewletê ku di dinyayê de hene, ê li Rojhilata Navîn û yê Ewropayê bi ferq nake. Orgut, partî, cemaet hemû jî qanûn û nîzam û sîstemê wan ne îslam in. Ez ne terefdarê yekî wê wan e jî. Ez terefdariya yekî ji wan jî nakim û lê ev heye. Yaw piştî ev dewlet dibêje wela serbest a, kî çi partiyê vekê bila vekê, ê naxwe hineka partîkek vekir çima îdî Divê ala me wê bigirin. Hay li gorî xwe a neheq in yanî. Yanî qanûna xwe nayêne cih. Yaw te qanûnek vekiriye te gotiye ev qanûna ha serbest e kî çi partiyê vekê bila vekê. Ê çima êdî nayê hesabê te tu tu partîkê digirê. Erê. Yanî ez terefdariya ti partiya nakim. Lê belê tişta heq jî divê ku em bêjin yanî. Wekî dî girtina partiyan jî ne çareserî ye. Ê gote girtî dî wê çi bê? Ê ne dîsê dî bi navekî dî wê yekî dî vekin. Ê ferq çi ye? Yanî bi seda partî hatine girtin. Mesela min partîkek vekiriye, fikrekî min heye. Min partiyek vekir, ew partiya min salekî du sala ma wê girtin. Qeydî gava partiya min girtin ez ê sekinim. Na, îdî ez ê yeke dî bi navekî dî vekim. Du sala sê sala wê ew jî bigirin. Ê ez ê îdî yeke dî dîsa bi navekî dî vekim. Ê yaw ê çare ev ne çare ye. Çare çi ye? Hemû partî îptal, qanûna Xwedê bê hakim û xilas. Fêmû? Hemû partî îptal, Partiya Xwedê, Partiya Îslamê. Partiyê di va dewleta de navê wê, rengê wê çi dibe bila bê hemû weke hev in. Dibê ya partiya henê îslamî ye vir a. Ti partiyeke îslamî nîne. Fêmû? Ana dewleta ku layîqliq bê, demokrasî bê, komunîzm bê. Partiyê di nava wê sîstemê de A partî, B partî, C partî rengê wa çi bê bila bibê hemû weke hev in. Bila nebê wela vaha îslamî ya vaha ne îslamî ye virra. Ev yek dibêje ma ev hebê Viagra. Viagra ma çilo ye? Heram e, ne baş e. Zerar e. Kêr nayê. Çima? Yanî got bê qewetekê dine însanî naxêr. Zerarê wê zehftir in. Yaw hera ev zilam bi şiklekî go zerarê nedê bedena wî. Hinek xwarin û gidayê ku zerarê nedine bedena wî bila bi wê xudan qewet bibe. Ne bi va derman û mermana. Evana zerar in ha. Yaw di Remezanê de dawetê bika. Dawetê bike lê bila daweta te îslamî bê îslamî. Ya dibê dikana xalê min a kozmetîka heye keçik meçik tên destê wê li wa dikeve. Ya hem bi hev dûra civatê dikin ya bi heram. Destê wa le dikeve ya bi heramî bi dido. Wa dermana difiroşê wa bi sisê. Ya kêr nayê wa dermana nefiroşin. Ew keçik wê wî dermanî ji te kirê. Wê herê bi xwe ve bikê xwe pê xweşik bikê wê derkevê derva. Ava tu jî ne ji mêrê ten ji mêrê xwe tenê re xwe xweşik dikê. Wekî dî xwe ji mêrê xwe re jî xweşik bikê ne bi wa dermana. Ew dermana pîs in. Bi wa dermana bila xwe xweşik nekê. Bila herê xwe tiştine dî xweşik bikê. Ya Tanrî ne tiştekî yanî mo nebê Tanrî nexêr. Ya hevalê Abdullah Ana ev TikTok hediyeyê ku jê werin. Ya heger tu tiştekî heramî û guneh nebêjê û tu nexwazê tu guneh tê de nîne yanî di va hediya de ez tu gunehî tê de nabînim yanî. Min nexwestiye ji ber xwe. Ha ji alîkî ve dixwazim ne ji bo xwe ji bo ku ev weşana ma zindî têkeve TikTok keşfetê de. Bela bê. Ya wela ev dermanê kozmetîke tewsiye nakim. Wan nefiroşin. Wan nekirin û nefiroşin. Ya zilam riha xwe bi timametî jê bikê ma heram e an na? Ya ne heram e mekruh e. Hevalê Ferat, tu darawa û bêbextiyê li Îslamê dikî. Dînê Îslamê ti kesî bi zorê nake Misliman ji bo ku bibine Misliman. Ti kes nekuştiye, negotiye ya hûn ê bine Misliman ya ez ê we bikujim. Welatê ku mecbûr e li ser erda Xwedê dînê Xwedê qanûna Xwedê bibe hakim. Erd erda Xwedê ya. Li ser erda Xwedê dibe ku anayasaya wî dînê wî qanûna wî bibe hakim. Piştî ku qan de welatê ku îslam hatî de wê ji wî miletê wir re fillah bin yehûdî bin. Hûn ê ji dewletê re teslîm bibin û li ser dînê xwe bin me ne tij we ya. Li ber me nerabin. Zimandirêjaya Îslamê nekin û dîsa li ser fillatiya xwe û yehûdîtiya xwe bin me ne tij we ya. Ne ku em ê bên illa hûn ê bine misliman yan nexwe em ê we bikujin. Fillah û yehûdiyê wî welatî ê ku teslîm bû bên li ser dînê xwe mane û dewleta Îslamê eleqa xwe bi wan aniya. Lê yê ku li ber dewletê rabû bin herb pê re kiribin dewleta Îslamê jî ordiya Îslamê jî bi wan re herb kiriye mane xwe bila bihesênê. Li Medînê pêxemberê Îslamê dewleta Îslamê ava kir. Sê qebîlê Yehûdiya hebûn. A nava sê qebîlê Yehûdiya pêxember nego ya hûn ê misliman bibin ya ez ê we bikujim. A li ser fillahtiya xwe bûn, li ser Yehûdîtiya xwe bûn. Pêxemberê me bi wara çar pênc sala bi hev re îdare kirin. Kengî van Yehûdiya xayîntî kir îdî pêxemberê me bi wara herb kir wa ceza kir wa ji Medînê derxist. Heta ku xayîntî nekiribûn pêxemberê me erê bi ziman teblîxa Îslamê ji wan re dikir lê wan nekuşt. Sîstema laîqliqê û demokrasî û komûnîzmê niha jinika hemûa difiroşê. Dibê bila jin ne jina mêrê xwe tenê bê. Dibê ne namûsa kesî me. Jin dibêje jin. Ev orgut û partiyê layîqliq û demokrasî û komûnîzmê û sosyalîzmiyê dertên ser televîzyona pankarta li nava çarşiya mitînga çêdikin dibê em ne namûsa kesî ne. Mezin e sîstema layîqliqê û demokrasî û komûnîzmiyê ji wan re dibêje dibê em ne namûsa kesî ne. Mana wê çi ye? Yani em ji her kesî re ne. Yaw ev sîstemê beşerî pîreka difiroşin. Mana tu ne namûsa kesî mana wê çi ye? Yani ez ne ya mêrê xwe tenê ma. Ê ê yani ez ya her kesî ma. Ava te xwe firot. Ene keça bavê xwe ma. Êne xwe tu keça kerê tu ya kê yî? Dibê ene keça bavê xwe ma. Ene ya mêrê xwe ma. O dibê ma ne ez nazewicim. Dibê ma heta mirinê ez ê bi yekî re bim. Mana wê çi ya? Weke heywana ez ê bi her kesî re rabim û rûnim. Wilo çêdibe? Hûn behsa vê nakin. Hûn diçin behsa hûn jî gêsinê çavê xwe de şûjina çavê xwe de nabînin. Hûn behsa qirşikê çavê yekî de hûn dikin. İslamê kesî pîrekê kesî nefirotiya. Ê çilo pîrekê kesî hinekan bifiroşê? Lawkê reş dibê melakî gotiye destê zilam û pîreka leb kevê destmêj naşikê. Rast e. Di hedîsna de wilo heye. Pêxemberê me wilo jî kiriye wilo jî kiriye. Yanî cana destmêja xwe şikandiye cana neşikandiye. Îdî îmamê Henîfî dibê naşikê, îmamê Şafî dibê dişikê weke her dua jî. Neçe Newrozê. Ew pîrek û zilam nav hev de govendê û reqsê dikin, xwe rût û tazî dikin. Heram e guneh e neçe. Belê. Gelê temaşevanê Facebookê bi xatir.